Ew şikeftê înê ki nava xwe jî dane gundî me, înlî qetrancê, înler. Li gundî me tabî pir in. Yanî di nav gunda hene, dorberê gunda jî hene, li dorberî wî çemî jî hene. Navê wî çemî berê çeme Gökpınar, 1861 de Perro dinivîsîne. Niha kirine Ilıcaçay. Dorberê vê derê jî ew şikeftena pir in. Piraniya wana jî mesela mezele Frîga hene. Di nav wan zindarana de çêkirine. Ez bi xwe jî ketimê. Mezel kolandine. İşte di wê derê de bi cî kirine. Mîna xaniyan e. Hînî kî hene xanin e. Yani do du goz in. Ode ne tu dikevê sedir hene. Oda wanan e tê de îseyî tê de ar vêxistin. Him ji bo xwe biparêzin him jî mala wan. Zivistanê germ di, havînê hênik di. Nav gunda jî înî me ê me ki hatine mal tunin kon tunen pêş de ketine îna. Û ê ki navî îna jî xwedanê îna jî zaten li gor merilixiya gund me re dizanî kî nêzîkî hev bûyî hatî. Mesela îna me û malê Husû Xanê va li hêlê hev in. Ya îna xalê Meh diwêjin niha. Cê jî îna Elo diwêjin niha dayî malê Beko niha. Ew îna jî a Hecî Bramayî mesela. Li hêlê wê jî îna Fatikeyeyî, îna malê Mehmed Rûtoyî, a malê Mistefayê Hecesenê yanî Topaloğluyî. Yanî vana gî meriyê hev in. Her yekî ji xwe ra înik hilgirtî. Li hev par kirin. Li dervayî gund jî pir îne ne. Îna Ewêlî heye, îna Simîtê heye. Mesela me digot çima îna Ewêlî? Ê dû re em hu dikin ev Ewêlî nave kalî Erewê Guştoyî. Yani Bingöl ailesi pîrê wan a, bapîrê wan a. Nave bavî wî dû re îna Simîtê em hu dikin encanlara navê kalî wan a Heydere Simîtê. Îna wan a bûyî berê. Yani li gund tabi în muhîm bûyî. Ji ber ku debara xwe bi heywana dikin. Him tê de dimîn, him jî heywana. Wexta cotkariyê de jî genim dikirinê, ceh dikirinê.